Dem baş temaşevanên hêja bi vê xelekê ya di bin navnîşana pend û wate ez vê pirtûka xwe bixwînim. Min pendê kurdî danin ser hevdu û 2014 de min ev pirtûk çap kir li Bakurê Kurdistanê. 3400 pend tê de ne. Îro mêvanê me kekê Pêta Dile ez ê jê bipirsim û bêjim Kurd dibêjin berberê piling şêr e û yê axê zilamê têr e. Fermok. Berbendê ev şê ew piling şêr e yanî şêr jî û piling jî her di di xetekê de ne di sefekê de ne. Wî hanî li ber siltê ew êxe derdikeve ew î hanî têr e ney birçî heta ku li ber dernekeve heta ku çek jê bixwaze ew xwe haceta xwe pê tine. Belê. Êgo karibe li hemberî piling bisekine şêr û êgo karibe li hemberî axê jî derkeve zilamê têr. Ya din Kurd dibêjin bi xêra lawan dixwin helawa. Dibê mala zêr tê de mala mêr tê de kaniya zêr tê de. Çira li eno peya darin her tiştî tînin kanin bişixulin kanin ew bikin. Got ew nebe kanin derkevine derve li cem xwe çê nebe darin ji derve jî tînin. Bînê gotibê kaniya mêr tê de ew e mala mêr tê de kaniya zêr tê de. Baş e. Ya din Kurd dibêjin bila yan bera zirav û dirêj be ne qalind û kurt be. Ev ser kê tê gotin? Fermo. Ev ser tiştek ku te ticarete kir ew ew kir lazim e dûm hevê ku pir hevê jî bêder bê tu li ser rûnê wê xelas bê yanî qut û qalind em dibê qut û qalind zirav û dirêj bira zirav û dirêj bê emel dûm tê hevê neqetê Yanî debra mera pê bibe hetanî ku talî û pir bû jî carekê de çû merî pê rezîl dibe. Ev ne li ser qîzê tê gotin a ji bo xwestinê? Na. Nabe zirav û dirêj bi ne qarind û qut bû. Ne dewlo ye. Na zira zirav û dirêj bê emel tê de hebe bira meselen te na ew kir simetê te. Meselen te dikanek vekir û te marke lê xist ew markê te ji te re dimîne zirav û dirêj e. Bes ku tu xetrekê mikenî dide mikenî û te karîkî pir kir talî xwe qut e. Baş. Spasiya te dikim ser vê şîrovekirinê û tu bimînê di xweşiyê de. Sax bî, destê te sax bê û Xwedê te ji me re bi hezar salî kê. Tu her hebî zor spas.